Em ê balê bikişînin ser hin fotoyên din ku fotostoriya me ya îro ye, her ji bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ye. Hejmareke foto ne, niha em ê ji we re bînin ser ekranê ku di dema qedexeyê de, hûn dizanin li Qamişlo ji doh ve qedexe dest pê kiriye, ev foto ji di dema qedexeyê de hatine kişandin. Keçeke ku semakera balê ye bi tena xwe di nava cadeyên vala de semaya balê dike. Çend fotoyên wê hatine kişandin ku berî niha jî ev keç her di sala derbasbûyî de di heman demê de di dema qedexeyê de ji ber korona bi heman karî radibû. Armanca wê ji vê yekê ew e li gorî ku ew dibêje kêfxweşiyê bixe dilê her kesî ku vê fotoyê dibîne û bêje ku jiyan berdewam e.